Zebûra 37. Zebûra Dawid. Bîna xwe xiraba teng neke, hevsûdiyê bêola neke. Çimkî ew ê zûtirê mîna giyê biçilmisin û mîna gihayê şîn wê hişk bin. Gumana xwe bide ser Xudan û qenciyê bike, welêt de bijî û aminiya xwe xayî ke. Bira Xudan şabûna te be, ew ê xwestinê dilê te bide te. Riya xwe bide destê Xudan, gumana xwe bide ser wî û ew ê bîne sêrî. Wê mîna royê rûspîtiya te derxe û pirsa heqiya te jî mîna nîvro. Li ber Xudan berbihêr be û hîviya wî be. Bîna xwe wî merivî teng neke ku jê re li hev tê û wî merivê ku digihîje meremê xirab. Hêrs nekeve, neqilqile. Bînteng nebe ku xirabiyê bikî. Çimkî kok li xiraba wê bê, lê yê li Xudan sebir dikin, ew ê li erdê war bin. Belê, hinekî şûnda nepakê beta we be, tu li ciyê wî bigerî û wî nebînî. Lê belê milûkê erdê war bin, xêr xweşiyê we wê xinê bin û şa bin. Nepak bona yê rast xirab dişêwire û dirana ser wî diçirikîne. Xayî ser wî dikene, çimkî axiriya wî dibîne. Gunehkar şûr dikişînin, kevanê dixwe saz dikin, ku yê feqîr û belengaz jor dabînin. Yê di riya rast de diçin, wan bikujin, şûrê wan ê bikevne dilê wan, kevanê wan ê hûrdexaşî bin. Hebûka rasta ye hindik, ji hebûka nepaka ye pir çêtir e. Çimkî qolanê di nepaka wê bişkên, lê stûna rasta Xudan e. Xudan xemê halê bêleka dikişîne wartiya wan ê heta hetayê bimîne. Û xurmê di giran de wê şermî nebin û rojê di xelayê de wê têr bin. Lê nepakê di inda bin û dijminê di Xudan mîna gul sosinê di çolê nava dû de wê beta we bin. Nepak deyn hildide û nade, lê yê rast destvekirî ye û dide. Xwedê dua kîjana bike ew ê erdê war bin û nifira kîjana bike ew ê inda bin. Xudan gavê di wî merivî dişidîne riya kîjanê ew begem dike. Heger ev bilukume wê nekeve, çimkî Xudanê destê wî bigire. Ez zar bûme û niha jî mezin bûme, min nedîtiye yê rast vê de avîtî yan jî zarê wî ku nên parskin. Ev her tim merd e û deyn dide, dua jî ser zireta wî ye. Ji xirabiyê xwe dûr bigire, qencî bike, tê bimînî heta hetê. Çimkî Xudan heqiyê hez dike û pişt nade aminê dixwe. Ew ê heta hetayê bêne xayîkirinê, lê zireta nepaka wê inda be. Rastê li erdê war bin û herheyê wê ser bijîn. Ji devê rasta gilnûr dibarin û zimanê wî heqê dibêje. Hînkirina Xwedê wî dilê wî de ye, gavê dixwe de ev nalikume. Nepak peyê rast ketiye, dike ku çawa wî bikuje. Lê Xudan wî nade destê nepak û gawa wî bîne ber dîwanê, nahêle ku wî gunehkar ke. Xudan sebir ke û xwe riya wî bigire, ew ê te bilind ke ku erdê war bî. Tê bibînî indabûna nepaka. Min dît nepakek strû derxistî, mîna dara şîne çiqilava perwedayî. Lê ev derbas bû, ka ev nema, ez lê geriyam û min ev nedît. Yê bê leke binihêre û dîna xwe bide ew ê di rast, çimkî axiriya merivê ha wê xêr be. Lê koka neheqa wê hev re bê, axiriya nepaka indabûn be. Xilasbûna rasta ji Xudan e û xurmê giran de ev piştovanê wan e. Xudanê alîkariyê wan bike, wan xilas ke, ji nepaka wan azad ke û xilas ke, çimkî wan xwe daye bin siya wî.